Şêrîna min ji zû dem tu nedîtiye, gelkîm bêriya te kiriye. Ji zû vem tu nedîtiye, gelkîm bêriya te kiriye, gelkîm bêriya te kiriye, gelkîm bêriya te kiriye. Ez û te xweş heval bûn, ji zû vem dost û yar bûn. Ez û tem xweş heval bûn, ji zû vem dost û yar bûn. Ji zû vem tu nedîtiye, gelkîm bêriya te kiriye. Ji zû vem tu nedîtiye, gelkîm bêriya te kiriye. Gelkîm bêriya te kiriye, gelkîm bêriya te kiriye. Dûrbûna te dijwar e, dilêm bo te hejar e. Dûrbûna te dijwar e, dilêm bo te hejar e. Ji zû dem tu nedîtiye, gelkîm bêriya te kiriye. Ji zû vem tu nedîtiye, gelkîm bêriya te kiriye. Gelkîm bêriya te kiriye, gelkîm bêriya te kiriye. Ya, yalla. Tamam. Dem û çaxên we xweş be guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM û şopînerên bernameya Hunervîn. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha jî hûn dikarin weşana me ya zindî ya ku aniha tê weşandin li ser rûpela me Bûyer Erebî bibînin. Helbet bernameya Hunervîn ji bo xizmeta Huner û hunermendên Rojavayê Kurdistanê hatiye amadekirin. Belê Delal Nû ji ber Amûdê bajarekî afirîner e. Vê xelekê jî wê mêvanê min ji Amûda Çavreşa be. Staylekî resen û dengekî xweş, amûrjenekî serkeftî ye. Em behsa Rêbaz Çolê dikin. Ka em bi hev re bi xêrhatina hunermend Rêbaz Çolê bikin, dûr neçin em nêz in. Mi digome lê lê lêy te digome lê lê lêy malam bar kir way way çayda kelî. Mi digome lê lê lêy te digome lê lê lêy malam bar kir way way çayda kelî. Navê ya ram lê lêy nav mele ke can can vejên zirave lê lêy por xeleke. Navê ya ram lê lêy nav mele ke can can vejên zirave lê lêy por xeleke. Way ew yara min gule xwedî nekir. Baran barî lê lê erd şîl nekir. Way way ew yara min gule xwedî nekir. Mi digome lê lê lêy te digome lê lê lêy malan bar kir way way çaydan kelî. Mi digome lê lê lêy te digome lê lê lêy malan bar kir way way çaydan kelî. Gehemin wez dimirim, gehemin wez dimirim. Eşqa te agireke, keçê têk da daxkirim. Gehemin wez dimirim, gehemin wez dimirim. Eşqa te agireke, keçê têk da daxkirim. Xema te çiyayeke, ez neşêmê têlgirim. Xema te çiyayeke, ez neşêmê têlgirim. Gehemin wez dimirim, gehemin wez dimirim. Belê şopînerên me ka carekî din em bi hev re bi xêrhatina hunermend Rêbaz Çolê bikin. Tu bi xêr hatî. Sax bê di nav xêrê de be. Ez kêfxweş im me jî îro mêvanê te me. Em jî kêfxweş in rastî ku mêvanê me ji Amûdê tên. Belê. Em kêfxweş in rastî. Gelek spas ji bo hatina te ji wir heta vir Rêbaz. Te spas dikin. Rêbaz ji xwe berî her tiştî em ê stranekê bi dengê te guhdar kin û piştre em ê têkevin sohbet û dîdara xwe. Fermo te çi amade kirî? Ez ê stranek Nemir Aram Dîkran bêjim. Ay Dîlberê. Eyte, fermo. Li baxê min bû zivistan, ay dîlberê dem gulîstan. Li baxê min bû zivistan, ay dîlberê dem gulîstan. Ay dîlberê dem gulîstan. Çilmisî bû bağ û bistan, wêran ez ê malên xerab. Ay dîlberê qet me nale way, feqê teyra êdî kale. Nexweşikî pir bê hal e. Ay dîlberê qet me nale way. Feqê teyra êdî kale ne xweşikî pir bê hale. Tu hem gulî hem rîhanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem gulî hem rîhanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem derdî hem dermanî Hem hekîmî hem luqmanî Wêran ez ê malêm xirab Ay dîlberê qet me nale way Feqê teyra êdî kale Ne xweşikî pir bê hale Ay dîlberê qet me nale way Feqê teyra êdî kale Ne xweşikî pir bê hale. Wê her hebî. Wê her hebî. Deng her li dinê bi. Rastî jî stranekî navdar ya hunermend Aram Dîkran. Aram Dîkran belê. Hezar rehme li giyanî wî bi. Rastî hemî stranê wî jî xweş in. Rast e. Gelek te gelek spas dikin. Rêbaz em ê silavekî li guhdar û bînera bikin. Belê ya. Piştre em ê werin gel te. Merwan li ser kontrolê ji xwe hinekî kesên li me guhdar dikin gazina ji deng dikin. Deng baş bû nizanim hûn dikarin binivîsînin heke deng baş be hûn dikarin binivîsînin. Kesên li me guhdar dikin, kesên me dişopînin û kesê komêntan ji me rê dikin. Gelek spas ji bo we Fuad Çolê jî ew jî silavê xwe ji bo te dişîne. Gelek spas. Apê min e rê. Gelek spas. Silavê me jî ji bo te hene, silavê mêvanê me jî ji bo te hene. Gelek spas. Her wiha qehreman dibêje dengê te her li dinê be. Sax be gelek spas. Dibêje tu bi xêr hatî bernameya Hunervîn. Gelek spas qehreman. Dilo Badînî jî ji me re komênt rê kirine. Her wiha Yasîn Hisên jî dibêje silavê min ji bo te û ji bo hunermend Rêbaz Çolê. Gelek spas. Spas dikim Yasîn. Her wiha Rûken Dimilî jî dibê deng xweş bi. Gelek spas. Berzanî jî dibêje êvara we bixêr. Gelek spas Berzanî êvara te jî bixêr. Yasîn dibêje ji bo ekîba Bûyer FM silavê min ji bo we hene bi taybet mamoste Bavê Alan. Gelek spas Yasîn her wiha Leyla Elî jî dibêje silav û rêzê min ji bo we hene. Komêntê xwe rê bikin em ê vegerin gel we. Em ê hinekî sohbetê bi mêvanê xwe re bikin. Gelek komênt hene bi rastî. Silav gelek ji bo te hene. Silavê min ji we re hene. Gelek spas ji bo wan jî. Kesên me guhdar jî dikin hinekî cuda ne. Ne. Cumhurê te ne em bêjin. Kesên ji te hez dikin. Gelek spas dikin kesên me guhdar û me çopîn li ser riya bernameya Hunervîn. Rêbaz em hinekî te ji nêz ve nas bikin. Em hinekî kurte jiyana te. Kurte jiyan yanî. Belê. Ne a hunerî. Em nêzîkî hunerê nebin. Em nêzîkî hunerê nebin. Ez ji xwe navê me Rêbaz Heythem Çolî. Ez ji bajarê Amûdê me û li bajarê Amûdê jî ji dayik bûme. Ez bi temenê xwe 25 salî me. Temen dirêj be. Sax be gelek spas. Û ji xwe ez li em ê dûra behsa hunerê bikin lê ez li Amûdê. Li Amûdê mam û li Amûdê min jiyana xwe qedand û xwendina min jî li Amûdê bû. Yanî em ji malbatekê wek dikaribê ji wek malbatê deverê yanî li Cezîrê yanî. Wek malbatekî herî kurdekî li Rojava jiyan. Temamen wilo ye. Belê Rêbaz gelek spas. Spas ji bo te jî. Baş e em ê stranekî din jî guhdar bikin. Tê çi bêjî Rêbaz? Ez wilo dikaribê ji stranê muheded wilo min hazir nekirin lê bes wilo erê ji xwe ez ê stranek Beytûcan bêjim. Xweş. Dibêje axîna min nalîna te. Axîna te nalîna min erd û esîman pirşînin. Axîna te nalîna min erd û esîman pirşînin. Gulê weja lê te karwan mame weka lê hilhilî. Gulê weja lê te karwan mame weka lê hilhilî. Û ez digerim li vê dinyê Sebra dilê xwe nabînim Ka delala min bidin min Min bi tişta nexapînin Ger dikevin gera dibin Û ez pêşiya xwe nabînim. Dil birîne dil axîne ya Bidin ronî ya çavê min Dil birîne dil axîne ya Bidin ronî ya çavê min. Gelo çima hûn serdest in, em bindest in li vê dinyê? Gelo çima hûn serdest in, em bindest in li vê dinyê? Gelo çima hûn serdest in, em bindest in li vê dinyê? Û ez digerim li vê dinyê Sebra dilê xwe nabînim Ka delala min bidin min. Min bi tişta nexapînin Dikevin gera dibin. Wez pêşiya xwe nabînim Dil birîne dil axîne Bidin roniya çavê min. Dil birîne dil axîne Bidin roniya çavê min. Şter çak Gelek spas. Spas xweş bo te jî. Deng her li dinê be. Hestekê xweş te got. Te spas dikin. Spas xweş. Guhdar û bîner ji xwe bi me re ne, kêlî kêlî bi me re ne dibêje deng xweş e. Merwan li ser kontrolê yî ji xwe. Dibêje dengê Heme şî deng xweş be. Na dibêje deng temam e. Gelek spas. Ew kêmasî hebe ew bîner ji me re dibêjin. Gelek gelek wan spas dikin. Em dîsa herin gel bîneran. Rastî rêbaz îro dibêjin gerek rêbaz strana bêje. Ne. Name gelek tên yanî. Name gelek tên. Dibêje gerek îro bi strana bername biqede. Ji xwe helbet mêvanê me hatiye wê strana ji bo we bibêje. Ew yanî ji bo strana em hatin dizane. Em ji bo strana hatin. Helbet em ê hinekî sohbetê jî bikin. Belê. Tenê guhdarvan dixwazin strana guhdar bikin. Belê wê mêvanê me helbet strana ji bo we bêje. Xwestekê we jî hebin, hûn dikarin. Erê ji xwe yê ku nama çînî jî yanî. Belê xwestek. Xwesteka Xwedê ne yanî Amadeyî xwesteka. Belê em hazir ne. Baş. Baş kesê bixwaz xwestekî hebe, bixwaze rêbaz ji wan stranekî taybet. Hûn bixwazin stranekî diyarî kesekî bikin. Baş e. Ji xwe Çîmen Osman jî dibêje şev baş bo we. Şev baş bo te jî Çîmen. Her wiha Ebdselam Mihemed jî dibêje silav û rêzê min ji bo we hene gelek spas Ebdselam. Wîam jî dibêje tu bi xêr hatî Rêbaz. Ristem jî dibêje fenanekî hêjayî hunermendekî hêjayî Rêbaz. Gelek spas. Gelek spas Ristem ji bo te. Mîro jî dibêje Rêbaz ronî dayê bernamê. Komentek jî hatî dibêje Rêbaz maşallah wek şêrekî ye. Me gelek spas dikin kesên komenta rê dikin. Her wiha Lorîn Gandî jî ew jî ji Hunermendekî ji hunermendek ji Efrînê li Şehbayê rûdinê. Silavê me ji Qamişlo heya Şehbayê ji bo te hene Lorîn. Te gelek spas dikin li ser ya weşana zindî tu me dişopîne. Baş e. Em ê carekî din li we vegerin. Guhdar û bînerên me em ê hinekî herin gel mêvanê xwe em ê hinekî behsa destpêka te bikin. Rêbaz, dema te dest bi hunerê kir, te çawa dest bi vê riyê kir? Wilo em vegerin destpêkê yanî. Ha veger. Bi rastî destpêk gelek xweş e ha. Erê wala. Destpêka merov Hinekî wilo mere zehmetiya dibîne bes Helbet, helbet lê piştre xweş yanî. Belê. Ez dikarim bêjim temenê me 12 salî bû. Ez me dest bi mozîkê kir. Ne got dest pê kir wilo çawa bû min ji xwe re distra berê kizra ji mamûrê mozîkê. Ez çawa bêjim li medresê yanî li bajarê Amûdê gelek cara mamosta ji min re digot digot Rêbaz ka derkeve li ser dikê digot ji me re strana bêj. Wî ja wilo hevalê me yanî piçûkanî yanî ji min re digotin dengê te xweş e. Wî ja Piştre dikare bêje ez ne emiqî bûm hîna di hunerê de, ez tevlî çand û hunerê bûm. Çand û hunerê li bajarê Amûdê koma Agirî bû wê çaxê. Îja ez min cihê xwe tê digirt ez koral bûm û hêdî hêdî min xwe eliman tembûrê jî. Ji xwe ez dixwazim bêjim li malbatê bi xwe jî yanî bavê min jî li amûrê dida, li tembûrê dida, zarokên apê min yanî di nava malbatê bi xwe de yanî gelek ji wan yanî lê dan ya jî distran. Îca tu bike neke mozîk bi xwe ew dibêjin dibê tişkî wîrasî ji tê de heyî. Rast erê wîraset tê. Ew herî dibêje mewhîbe ji ba Xwedê Teala ye lê tişkî wîrasî ji tê de heyî yanî. Belê li malbatekî de wextê dema huner hebe Ew malbat jî yanî xwe bi xwe fêr dibe. Îja wilo yanî li bawa disekinîm yanî bîkûn zarokê apê min ezif dikirin yan bavê min jî li aletê de wilo min dixwest ez bielimim. Hêdî hêdî min xwe elimand yanî. Rêbaz dest dema te dest bi hunerê kir te ezif kir ya te her du bi hev re dest pê kir? Destpêkê min distra. Lê wilo çawa min dixwest wilo giz aletekî xim jî ki dengê min bikemilîn yanî. Tu bikin neke rojava yanî ki yek dema ku distrê heta dengê çiqas jî xweş be jî bi dest wî nakeve ki her li pêşa orkestra bistrê. Îja tembûr yanî di nava kurda de te dire kîjan malê kurda tembûr heyî. Tembûr nav destê me de bû li malê hebû. Min hêdî hêdî xwe elimand belê yanî. Kî bêtir piştgirtiya te kir Rêbaz? Bi Xwedê mero teşcîa berî her tiştî malbat yanî. Malbat û heval bêtir jî yanî hevalê min yê ki di emirê min de yan ê li medresê jî ji min re digotin digo Rêbaz esfa te gelekî xweş e û tu zû li pêş dikeve dibêj tu gelek zû gava davêje îja bêtir yek wilo dişecee erê gino belê yanî istimrarî hebî yanî. Belê dema tu dema mirov zarok bi mero li hinek hunermenda guhdar dike mero bi wan bandor dibe tu bêtirî xwe bi kî bandor bû? Belkî guhdar dikir. Dema wilo giz min nehraşt tembûrê yan jî mistira dikar bêj ew sosyal medya wekî dibêjin tune bû yanî. Ev stranê deverê bûn yanî hunermendê kurda bûn yanî çi Mihemed Şêxo bi Nemir Mihemed Şêxo yan jî Seîd Yûsif bi. Kêfa min ji hunermendê başûr jî gelek kêr dihat. Yê dikar bêj ew ê wê çaxê nû hatî bûn. Dema wextê giz nehm dest pê kir ew bû yanî Bilind Brahîm bû, Heval Brahîm bû. Kêfa min ji dengê ciwan re bêtir dihat. Bêtirî xwe min lê guhdar dikir. Belê ya. Tu staylê xwe bêtirî nêzî ê kîjan hunermendî dibîn Rêbaz? Nêzî ê kîjan hunermendî? Li devera me yan jî? Kîjan deverê be. Yanî carna jî em bêjin ne şert jî wextê mero Belê ya. Erê mero guhdar dike jî lê staylekî meroyî taybet hene û hinek jê jî staylên hinek hunermenda bi kar tînin. Ez li tişkî mueyen guhdar nakim bi rastî. Yanî ez rengo rengo yanî ez dirim li alî başûr kelkî guhdar dikim yan jî li vir jî bes piranî xwe ez bêtir dinewînim yanî. Dikaribê jî kesekî mueyen hebe ez pê bandor bûme yan jî wilo Hingî Yanî zikekî staylê jê xwe nêzîkî kesî nabîne. Yanî dikar hunermendin hen dibêjin kêfa min gelkî ji vî hunermendî re tê wilo ji hingî kêfa min jê re tê min raşt tembûrê û bêtir tesîr pê bû yanî. Bi rastî wek ji te re bêjim ez gelkî dinewînim. Yanî bi kurdî dibêjin rengo rengo. Erê ya. Xweş e me gerek me hunermend li her tiştî guhdar bike. Rast e. Bes kêfa min gelkî ji filiklor jî re tê. No yek filiklor neh bike yanî. Rast e. Dema mirov filiklor guhdar dike qirka merov paqij dibe rêbaz. Temamen e. Filiklor bi xwe jî qeweta deng jê lazim. Rast e. Hestî merov resen dibin. Temamen e. Xweş e filiklor. Gerek merov guhdar bike. Her hunermendekî dest bi hunerê kir gerek li filiklor guhdar bike. Ekîd e. Bingeh e. Rast e bingeh e û qirekekî paqij dide mirovan. Gelek spas rêbaz ser van agahiyên xweş. Te spas dikin. Baş rêbaz xwe stranekî din tê xwestin wek sîstema bername her yanî wisa hat. Piştî pirsê stran e. Ev piştî pirsê stran e lê bûyî wek em bêjin wek sîstemekî di bernameyê min de got stranekî ez û hunermend bi hev re bixwînin. Dikar bêjî yanî jê re dibêjin diyo. Diyo. Ne? Belê. Belê bûyî wek sîstemekî di bernameyê min de. Em çi bixwînin rêbaz em stranek ya. Em ê strana a cana min bêjin. Belê. Em cana min. Mihemed Şêxo. Belê. Em ê wê bixwînin. Wek staylekî hatî rûniştandin. Belê ya. Ez her hunermendekî re. Baş e. Cana min cana min tu êş û cana min Kî zanê ez kî me bê te çi ye mana min Cana min cana min tu êş û cana min Kî zanê ez kî me bê te çi ye mana min Hemrîn û delal. Mahabat û wana min Hemrîn û delalî Mahabat û wana min. Navê te şêrînê di rûv û nîşana min Dêmên zer çavên reş bi zav û semyana min Navê te şêrînê di rûv û nîşana min Dêmên zer çavên reş bi zav û semyana min Newrozê dîrokê sîpan û xelata min Newrozê dîrokê xelat û sîpana min. Yara dil revandî tu wî bêrîvana min Destê te bernadim li ser te fermana min Yara dil revandî tu wî bêrîvana min Destê te bernadim li ser te fermana min Xweş mêrim xwendeme qada te meydana min Xweş mêrim xwendeme qada te meydana min A cana min cana min tu wî êş û cana min Kî zanê ez kî me bê te çi ye mana min Hemrîn û delalê Mahabat û wana min Hemrîn û delalê Mahabat û wana min. Dengê te jî dinyayê ve. Gelek spas ji bo te jî. Sax be. Bi rastî ev ji van stranê wilo stranê Nemir Mihemed Şêxo. Belê dikar bênise. Belê. Kêfa min gelekî jêr tê bes ev strana ya wilo hinekî wilo meqam dixeyre. Wilo xweşbûna vê stranê di vir de ye ji xwe. Belê. Xweş in. Rastî jî stranê hunermendê Nemir Mihemed Şêxo yanî hemî jî. Erê. Carna Di sibeha dema mirov diçi ciyekî sibeha xelk li Feyrûz guhdar dikine ê me ez li Mihemed Şêxo guhdar dikim. Yanî ez dihesim sibehekî wek Feyrûz e li cem bi rastî. Dengî jî wilo Hezar rehmelekî yanî be. Belê. Erê wela. Sed rehmet kurayî be. Belê. Baş em ê dîsa herin gel bîneran. Belê. Em binerin. Kesên me guhdar dikin ew jî sekinî mane ew jî guhdar dikirin. Ne. Gelek spas ji bo we. Feyad ji Holendayê dibêje her bijî ji bo we. Gelek spas Feyad. Sileyman jî dibêje silavê min ji bo we hene gelek spas. Her wiha Îmad Xelef jî silavê xwe taybet ji bo te rê dike ne ji bo min ji bo te. Îmadê Delal. Gelek spas hunermend Îmad Xelef. Her wiha Mehdî Mûsa jî li ser riya weşana zindî me dişopîne. Cîhan Xelîl jî ew jî dibêje ehla û sehla bi hunermendê Delal Rêbaz. Sax be gelek spas. Gelek spas Cîhan. Xwe Cîhan jî hevala me yê bernameyê ye. Ne. Her tim me dişopîne Slavê her min wiha. jê re ne bilê. Slavê hunermendê me ji bo we hene. Her wiha Mehdî Mûsa jî dibêje êvara we bi xêr be. Gelek spas êvara we teva bi xêr be. Canê Mehmûd jî dibêje stranekî pir xweş bû. Gelek spas. Canê em bi hêvî ne bi dilê we bû. Ronak jî dibêje êvara we bi xêr be. Gelek spas kesên li me guhdar dikin. Rastî jî Eymen Çolê jî dibêje serkeftinê ji bo we dixwazim. Ew bûn nas kunya wî ya te yekî mirovê te. Ew jî apê min e belê. Gelek spas. Silavê me ji bo te hene. Ji bo hemî mala Çolê. Gelek spas. Rastî jî gelek komênt hatine. Leyla jî dibêje dengê we her li dinê be. Ronak jî dibêje we ronî dayê. Gelek spas. Hunermend Rêbaz û hunermend Em jî hêvî dikin bi dilê wan be ji xwe. Helbet helbet wê bi dilê wan be. Go ne bi dilê wan be jî dikarin binivîsînin. Belê ye. Pêşniyarê wan hebin. Guhdar û bînerên me rastî jî em wan spas dikin her tim bernameyê bi me re dişopînin. Mirov dizane ku ev mirov nî ji hunerê hez dikin. Bi rastî civakek ji hunerê hez dikin. Em wan gelek spas dikin. Em ê vegerin dîsa gel we. Em ê herin cem mêvanê xwe carekî din em ê sihbetê pêr bikin. Ji xwe rêbaz em ê behsa berhemên te bikin. Berhemên te çi in û çend in? Berhemê me hetanî ana berhem wek ku karên bi yanî yan gotinên bin yan awazên bi hîna min dernexistî. Ez hazirtî ji du stranan dikim. Ew jî ji xwe gotin û awazê min in. Û stranek din jî dikar bêje min li studyo min xelas kirî lê hîna min klîpa wê çênekiriye. Yanî nêzîk ew stranê Yanî nêzîk e dikar bêje. Yanî pîroz bikin. Belê e. Bes wek du kar sê kar wek wekî filiklor min neh kirî yanî wilo tiştekî besît min stranên filiklor min dîsa seciland û min neh kir. Û min daxist ser rûnpelê xwe yanî. Lê bes hîna tişkî got berhemê min bi hîna min dernexistî bi rastî. Ji xwe va di berhemê te di rê de hene. Di rê de inşallah nêzîk yanî demek nêz. Pîroz dikin. Ji xwe berhemên te em karin naveroka wê çi ne? Naveroka. Stranek jê gotin û awazê min in. Dikare bêj rengê wê hinkî romantîkî wek dibêjin. Û strana din jî hinekî wilo kêf tê de heye yanî. Belê. Yek wilo û yek wilo yanî. Belê. Her du stran gotin û awazê te ne? Na, yek din kevara min neh kiriye û eva din jî eva na a min strana min miçe kiriye yanî. Belê. Belê ya. Û stranê ji xwe stranên te qeyd kiriye em çend in? Li ser YouTubeê min du do daxistine. Ew jî dikare bêje min neh kirin yanî yek jê filiklor in ew dibêje welleh. Yên hunermendên navdar. Eywa. Destpêkê destpêka bernameyê yek ji wan vêxistibûn ewa Midgom e. Belê Midgom. Ew wêna ji xwe min li studyo çêkir li bajarê Amûdê li cem Amir Hesen silavê me jê re hene. Belê silavê me jî ji bo wî hene. Îja wilo kêfa min ji stranê re hat wilo min bi çepkê xwe çêkir û ew jî amûra tembûrê bû û dengê min bû. Yanî dikare bêje tişkî din tê tune wilo min dixwest tiştekî besît ez neh bikim. Te klîpê wan çênekiriye? Belê klîpê wan çêkir. Ha te klîpê wan çêkir. Em klîpê wan jî çêkir. Ji xwe berhemên te yî nû helbet yê klîpê wan jî çêke. Temamen ekîd e. Em pîroz dikin. Sax bê gelek Serkeftinê ji bo te dixwazin Rêbaz. Ji xwe wextê em em daxin jî mê bidin bûyer jî ji bo bûyer jî. Helbet ekîd e wê tê bibe mêvanê me jî ji xwe. İnşallah. Di berhemekî nû çêbike. Gelek spas, pîroz be ji niha di Rêbaz. Bi hêviya serkeftinê min ji bo te, tu hunermendekî ciwan e rastî jî. Yanî pir derfet li pêşiya we hene. Gelek spas qirikekî wey paqij heye hûn dikarin bi kar bînin. Spas dikin Rêbaz. Em ê stranekî din jî ji te guhdar bikin. Ji ber stran gelek hatin xwestin. Em ê stran. Ez ê strankê bêjim li ser daxwaza hinek hevalên min bû wela. Ji mir şand got ille tê vê stranê bêje. Lê stran ez nizanim bi debit a kê ye yanî. Ez dibêjim ya herî kevin ê ku strayî jêr dibêjin Ehmed Mîrxan ji xwe ji Bakur e. Jêr dibêjin strana keçê wela tu bedewî. Ekî tu bê bihîstî te dîtî. Erê. Baş e ji xwe em vê stranê diyarî wan dikin. Ji xwe ez diyarî wan jî dikim û guhdar û bînerên me nexeyidin em diyarî wan jî dikin. Ji kesê got zindî jî debe. Belê kes zindî. Ya weşana zindî. Tu çûyî ez mam li vir Xelkê azadiya min bir. Tu çûyî ez mam li vir Xelkê azadiya min bir. Dilêm ketî nava gir Min dîsa bêriya te kir. Dilêm ketî nava gir Min dîsa bêriya te kir. Keçê welat bedewî Tu nazikî weke wî. Keçê welat bedewî Tu nazikî weke wî. Çendem ez te nabînim Dilêm bê te nahewî. Çendem ez te nabînim Dilêm bê te nahewî. Tu çûyî ez mam li vir Xelkê azadiya min bir. Tu çûyî ez mam li vir Xelkê azadiya min bir. Dilêm ketî nava gir Min dîsa bêriya te kir. Dilêm ketî nava gir Min dîsa bêriya te kir. Wey tu her hebî. Wey her hebî. Deng her li dinê bi. Gelek spas. Spas dikin ser vî hestê xweş. Gelek spas. Ji xwe li ser ya weşana zindî ev strana ya te xwend ji xwe Canê Mehmûd diyarî mirovekî xwe dike. Gelek Ez jî spas. diyarî kişa dikim ji kesê ku Kesê li me guhdar û temaşe dikin. Dibêje stranekî pir xweş bû Canê Mehmûd dibêje. Dibêje destê we sax be. Gelek spas Canê ew jî ew jî bûye hevala me yê bername Canê her her xelek me re amade ye. Gelek spas dikin Canê. Her wiha Leyla jî dibêje dengê we her li dinê be her wiha dîsa Fuad Çolî ji me re komên çandine. Gelek spas. Slavê me jê re ne. Slavê me ji bo te hene Fuad Çolî. Gelek spas ji bo te. Her wiha Cîhan jî, Ristem jî ew jî ji hev dûr dişînin, ew jî diyarî hev dikin. Ronak jî dibêje dengê we her li dinê be, dibêje hunermendekî hêjayî rê Rêbaz Çolî. Gelek spas Ronak. Ji xwe Ristem jî dibêje Tehiyatî le sedîqî Îmad Xelef. Silavê wan ji bo Îmad Xelef hene. Mêvanê me Rêbaz Çolî ye. Belê, silavê me jî gelek ji Îmad re insan e. Gelek silavê me jî ji hunermend Îmad Xelef re. Ji stûdya Bûyer hetanî cem Îmad Xelef silavê me ji bo wî hene. Gelek spas. Brûsk Şêxo jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Silavê me ji bo te hene hunermend Brûsk Şêxo. Kêfa min gelekî ji Brûsk re tê. Gelek. Dengê mêvanê me hat. Te gerek Brûsk. Dibêje ez gelek ji Brûsk Şêxo hez dikim. Em giş ji Brûsk Şêxo hez dikin. Gelek spas. Dibêje êvar baş Nisrîn xanim û mêvanê te te spas dikin. Baş e. Em ê dîsa vegerin gel we ji xwe komêntê xwe rê bikin. Hîm dibêje dibê silavê min ji bo we hene gelek spas ji bo we teva jî. Em ê hinekî sihbeta mêvanê xwe jî bikin. Lê rastî jî guhdar û bîner rê nadin ku em mêvanê xwe re bidin û bistînin bes em kêfxweş in. Em kêfxweş in ku di riya weşana zindî de me çopînok me got jî. Ma ne dîsa em dibêjin em bên em ji bo wa me bername çêkirî. Belê. Helbet jî bernamê bernamê me yê hunerî jî ji bo xizmeta hunermendayî jî û ji bo kesên li me guhdar jî dikin. Baş e Rêbaz. Rêbaz em hinekî behsa ev hunera em bêjin ya nifşên nû em hinekî behs bikin. Hunera wan dikeve xizmeta hunera kurdî de ya tenê wisan hema bi hunerê re mijûl dibin. Hinekî behs ji ber tu hunermendekî ciwan belê tu hunermendekî ciwan e û bi rastî jî vê demê gelek hunermendên ciwan bi hunerê re mijûl dibin. Yanî ev hunera wan dikeve xizmeta hunera kurdî de. Berî her tiştî Ferq berê û ana gelekî çêbû yanî. Dikar bêje berî şoreşê yanî. Ew wilo mozîk li devera me gelekî kêm bûn. Yanî ya gencê mozîkê viradibûn kêm bûn. Dikar bêje meahid tune bûn. Yan jî studyohat kêm bûn. Ez ji te re bêjim ana gelek imkaniyat ana çêbûn yanî. Û ji xwe dîsa jî dibêjim sosyal medya bi xwe gelekî musaeda gencê nû dike yanî. Û ez dibînim yên Çi şîretê li wan dike? Ez dixwazim bêjim xizmeta filiklor bira gelekî bikin yanî û yan jî dema ku yek stranê filiklor çêke tim hêviya min ji wan ku ew strana hanê li ser rewnaqê xwe bimîne yanî. Belê, staylê xwe dernekeve. Temamen tim di wî rengê xwe de be yanî mesela divê. Dikarin li dikarin piçekî em bêjin li pêş xin di aliyê muzîkê de. Temamen yanî tu xweşik biwezaînê tu aletên nû têxê. Lê ema gotinên stranê yan awazên stranê ti hinekî wilo ji nîtaqê wê dernex yanî wê çêtir be ez dibînim yanî. Û bes iqbala muzîkê li bajarê me yan jî li devera me gelekî çêbûyî. Yanî tu wilo vegere berê yanî tu li şarê ba yan derekê ba te kes nedît tembûr li pişta wî ba yan jî gîtarek li pişta wî ba. Ê ana te Kengî wilo dibîne yanî keç em bînin ser keça yanî bilaxes tu dibînî kemanek li pişta wê ye yan jî xortek tembûrek li pişta wî yan gîtarek û alet jî pir bûn yanî berê li devera me tu dibîne tembûr tenê bû yanî ana wilo pêşketin gelekî çêbûyî bi rastî me re kêfxweş dibin belê meahed pir bûne telîm pir bûye hetanî îmkaniyat çêbûn yanî studyohat pir bûne yekî bixwaze stranekê ji xwe re bisecilîne yanî dikare bêje wextê wayê ji war ana vebûyî. Yanî tu dibêje derfet heye. Temamen e. Belê. Belê. Rast wek te got jî berî şoreşê û ana ferqa wê pir heye. Ekîd e. Wek te got jî piştî şoreşa Rojava pir derfet ji bo ciwana çêbûye. Yanî car caran wilo hunermend dikevin yanî. Wilo em diçûn cem wan malê wek dibêjin me sohbeta wa dikir. Digotin me çû heta kasêtek danî em diçûn di Helebê re derketin ya wextê em diçûn tescîla stranekê em digîhan Helebê yan digîhan Şamê. Lê na ana li li Qamişlo karê yanî strankê bisecilîne yan ti klîpkê çêke yan jî kasêtekê dagire. Belê. Belê wê demê pir zehmetî hebûn rast e lê ana yanî yanî karin rehet rehet li ser YouTubeê stranên bixwazin. Derfet gelkî vekirî yanî YouTube çêbûye ti bi sihulet yanî ti meqte'ek xwe dax ser YouTubeê îhtîmala meqte'a hanê biteqê ji ji stranek kevin bêtir jî yanî. Belê ya. Gelek spas Rêbaz. Spas xweş bo te jî tu sax Em herin gel bînera ya em stranekî din guhdar kin. Em ê stranekî din guhdar kin em ê piştre herin gel bînera. Kesî ti pêşniyar dananîn ji bo strana? Heta Wele giş silava diçînin. Tenê xuyayî stranê te hemî bi dilê wan in Rêbaz. Ez ê mewala oy felek bêjim. Ya Nemir Seîd Yûsif e. Oy felek. Ji bo çi te ez hiştim ji hevalay. Oy felek Ji bo çi te ez hiştim ji hevalay. Emrê min çarde ye Ez xuya dikim mîna kalay. Carek bi tenê mirada min oy felekê te bi cînanî. Ê ne ji kul û ne ji derdav dilê min her dinale Oy felek Oy felek Oy felek. Wezê bexçekî çêkim Tevde nêrgiz û şilêr Weştere ava bikim were Xanîkî li dûrî bajêr Wezê bexçekî çêkim Tevde nêrgiz û şilêr Weştere ava bikim were Xanîkî li dûrî bajêr. Bê carek cam û mermer Li ber dergeh cotek şêr Di nav periyê ne'me de a Tu razê li ser textê zêr Bê carek cam û mermer Li ber dergeh cotek şêr Nav periyê ne'me de ax Tu razê li ser textê zêr Wezê bexçekî çêkim Tevde nêrgiz û şilêr Weştere ava bikim were Xanîkî li dûrî bajêr. Wey her hebî, wey her hebî, her hebî. Wey tu sax be. Gelek spas, te spas dikin. Rêba ser vî hestê xweş. Sax be. Rastî ji te em birin dinyakî din. Gelek spas ji bo te rêbaz dengê te her li dinê bi her wisa zelal xweş bî. Erê tu serbest e tu avê vexwe. Erê. Fedî. Bi av danî tu vexwe. Erê qirik te ave divê me ro avê vexwe. Belê helbet. Qirika te her li dinê bi. Sax be gelek spas Spas mamoste. dikin baş e. Em hinekî herin gel bîneran. Biborîne nizam hineka strana Şehîd Serhed xwestibû ez digerim Cîhan Xelîl xwestiye. Çi stran e? Belê. Nizanim stran dibêje strana Şehîd Serhed bes stran diyar nekiriye. Em binerin li ku derfetê mêvanê me hebe wê wê stranê ji bo Cîhan bixwînin. Ji xwe gi derfet tune be jî strana di rêzê de helbetî em diyarî Cîhan dikin. Ne wisa? Eyvallah tamam. Belê. Gelek spas. We spas dikin Ronak bi rastî jî gelek komênta dişîne. Kêfxweş e Ronak îro. Ronak Remo her wiha Ristem jî komênta ji me rê dike. Leyla Elî jî rastî jî komênt hunda dibin. Dema di riya weşana zindî gelek komênt hunda dibin. Belê ya. Em lêborînê dixwazin. Kesên ku me komêntê wan nedîtin rastî jî dernakevin li cem min ez digerim. Tiştên nû tên li ba min xuya dikin û ê ku me komêntê wan jî nexwendin em lêborînê dixwazin. Cemal jî ji xwe ji me re gurzek gul şandiye. Gelek spas. Brahîm Çolê jî ew jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Îmad jî dibêje hestekî pir xweş e. Gelek spas Îmad Xelef. Îmad Xelef jî ew jî ketî cew dib me re. Gelek spas hunermend Îmad. Cûdî Îbrahîm jî dibêje we ronî dayê. Sax bi Cûdî. Gelek spas Cûdî. Her wiha qehreman jî ji me re gula çîne. Em we spas dikin kesên li me guhdar û temaşe dikin. Baş e Rêbaz ez ê pirsekî dawî ji te bikim. Belê. Te ti xelat girtin ji ber ti amûr baş xweş li amûrê dixin. Xelat belê mehrejana el jêr dibêjin bi zimanê erebî el esf el munferid digotin ser mistewa şîmal û şerqî Sûriya bû yan rojava bû. Ji xwe ez ê yekemîn derketim li amûra qanûnê min da û ez ê yekemîn ser mehecanê derketim. Ez û xortkê hevalê min ji slavê min jê re hene Şiyar. Şiyar kî kî bû? Belê ez qanûn bûm ew jî amûra sazê bû belê. Belê. Ji xwe bi rastî jî tişkî gelkî xweş bû wê çayê wextê Hestê te çi bû? Dikar bêjî yanî xweşbûna wê çi bû? Xweşbûna wê ku li devera me tişkî wilo çêbû. Rast. Ne gino dibêjim hestê min yanî wilo tiştê xweşbûna wê no li Rojava mehrecanek wilo çêbû yanî. Berê te mehrecanatê wilo li ser televîzyona dîtin yan jî yanî dema ku Rojava wilo gelek pirrê azifa hatibûn, hatibûn giş wê musabeqa hanê. Wilo xweş bû jî. Yekemîn jî derketim ji xwe hîn hîn xweştir bû jî. Bi rastî jî xweş e dema bi hestekî kurdî mero spasnamekî bigire ya xelatekî bigire. Bi rastî jî yanî xelatekî pir hêja bû jî. Yanî belkî jî ewqas temenê wê ne giran bû jî lê li cem mero rastî jî gelkî bi qedr e. Û wek te got jî bi taybet li devera mero cêg û mero lê jiyan dike. Cara yekê çêdibin tiştê wisa bi rastî. Ji xwe amûra qanûnê jî ez di ferqa Têl Muzîkê de bûm. Grûpa Têl Muzîk em 13 kes bûn. Wê çaxê wê çaxê min li aleta qanûnê nedixist bi rastî. Ez ketim wê ferqa hanê de dikar bêjê amûr gelek hebû. Keman hebû, tembûr hebû, Yanî azfînê ê dirbekê hebûn. Lê tenê qanûn tune bû. Wê çaxê pêşniyara hevalên min bûn ji min re gotin ku qanûn li devera me tune û got em dixwazin tu xwe bielimîne. Ji xwe li bajarê Qamişlo Nobara Melekoniyan heye. Slavê me gelekî jê re hene. Slavê me jî ji bo wî hene. Ew ustazên bûyî me elimand qanûnê. Ez çûm ba wî me tedrîb dît, perwerde dît. Ji xwe wî bi destê xwe jî da te. Belê, wî ji xwe xelat bi destê xwe da min, erê. Xelat bi destê xwe da te. Nobar Melkoniyan. Însanekî ezîm e Staz Nobar bi rastî. Û li di cihê wê grûpa hanê divê yanî ez elimîm qanûnê. Yanî ne zû di te elimî Rêbaz? 2018 bû. Belê. Dema ez ketim wê grûpa hanê 2018 bû. Wek min got yanî gelek alet hebûn tenê qanûn tune bû min xwe elimand. Û slavê min ji giş ar hene ji wê grûpa hanê re, grûpa Têl Muzîk, hevalê min giş yanî yek bi yek. Bi rastî jî qanûn jî dengekî xweş dide. Belê aletek wilo dikare bê ji devera me kêm jî. Belê rast e. Yanî tu ne poşman bû te xwe fêr kir. Baş e em strankî di jî guhdar kin. Baş. Em ê. Em hinekî herin alî başûr. Em ê stranek Kerwan Kamil guhdar bikin. Belê ya. Bi sala ye ez mam li hêviya te. Piştî tu çûyî çavlêriya te. Bi sala ye ez mam li hêviya te. Ji roja tu çûyî jiyan zindan e. Birîna xemên te bê derman e. Ji roja tu çûyî jiyan zindan e. Birîna xemên te bê derman e. Dil birîndar e, dil birîndar e. Çendî hejar e, bê eşq û yar e. Dil birîndar e, dil birîndar e. Çendî hejar e, bê eşq û yar e. Digrî dilê min jîn tarûmar e. Buharan bê te zivistana sar e. Digrî dilê min jîn tarûmar e. Buharan bê te zivistana sar e. Ji roja tu çûyî jiyan zindan e. Birîna xemên te bê derman e. Ji roja tu çûyî jiyan zindan e. Birîna xemên te bê derman e. Dil birîndar e, dil birîndar e. Çendî hejar e, bê eşq û yar e. Dil birîndar e, dil birîndar e. Çendî hejar e, bê eşq û yar e. Çendî hejar e, bê eşq û yar e. Wey terhebî, wey terhebî gelek spas. Deng her li dinê be. Rêbaz em herin gel bîneran binerin çi heye. Ji xwe Ronak Remo jî dibêje ez dibêje ê yekemîn ku li Radyoya Bûyer FM temaşe dikim, dişopînim. Em te spas dikin Ronak û em bi hêvî ne te her carê me bişopîne. Baş em te spas dikin. Her wiha Cûdî Îbrahîm jî silavê xwe dişîne. Her wiha Yasîn Qehreman, bavê Xerîb jî dibêje silavê min ji te mêvanê te re û ji te re û ji Qenata Bûyer re. Gelek spas bavê Xerîb her wiha Ebû Alan dibêje Ebû Alan Dirê'î jî dibêje serkeftinê ji bo we dixwazin. Gelek slavê min ji Alan re hene. Ew jî bû mêvanê te ne? Ew jî ji xwe ya xeleka çû mêvanê min bûn. Ebû Alan e belkî bavê Alan e. Slavê xwe. Ebû Alan nizanim gerek ew be. Em dibêjin bavê Alan e tiştek wî. Elhum silavê me ji bo te hene gelek spas. Serkeftinê ji bo te dixwaze. Rêbaz gelek spas. Herwiha Brahîm Silêman jî kêfxweşiya xwe tîne ziman. Qehreman jî her wiha em bêjin mîdya ew jî li ser ya weşana zindî dilek ji me re şandî gelek spas. Şevîn jî dibêje dest û hestê we li dinê be. Dest û hestên mêvanê min ha Şevîn tu ji bîr neke. Yê hunermend Rêbaz Çolî ji ber ew distrê te spas dikin Rêbaz ser vî hestê xweş. Ebû Xada jî dibêje we ronî dayê. Dibêje gelek spas mamoste Rêbaz. Gelek spas Gelek spas ji bo te jî bavê Xada her wiha leheng Çolî ew jî dibêje melek. Mala Çolî îro. Mala îro mala çi mana min got îro kesê li me guhdar dikin hemî ji mala. Gelek slavê min jî ji lehengir hene. Giş ji mala Çolê ne gelek spas ji bo we. Ehmed Reşîd jî me dişopîne. Rastî jî gelek komên tên jî. Ji xwe dema me jî hêdî hêdî ber bi dawî diçe. Em we spas dikin. Em we kesên me diriya weşana zindî me dişopînin, kesên me guhdar dikin. Gelek silavê me ji bo wan hene, ji xwe silavê mêvanê me jî ji bo we hene. Ji xwe em bi hêvî ne ku rojekê xweş bû, em me bi hev re derbas kir. Guhdar û bînerên me gelek spas ji bo we jî gelek spas ku ji destpêka xelekê din hûn bi me re bûn we spas dikin. Em jî rastî jî kêfxweş dibin bi guhdar û bîneran. Erê dema ku wilo name kulê xwe dişîn heta wilo ku baqa gula dişîn wilo miro kêfxweş dibin. Miro kêfxweş dibin e. Ha deng hat we ne guhdar û bînerên me. Yanî moral bilind dibe. Tenê yê mêvanê me dibêje gulekî ji bo me rê bikin dibê em kêfxweş dibin. Gelek spas. Ji xwe Mesûd û Mihemed jî li ser ya weşana zindî ji xwe ew jî me dişopîne. Gelek spas Mesûd ji xwe tu dawî gihişt dawiya xelekê. Baş em spasiya te dikin Rêbaz. Em jî gelkî spasiya te dikin Mamoste Nesrîn, Gozîro bûm mêvanê bernameya te. Hêvî me te aciz nekir bîro. Na gelekî xweş bû bi rastî. Gelek spas. Û spas ji bo Bûyer FM jî bi rastî wilo. Gelekî li ber dilê min delalî bûyer yanî. Wilo ji destpêkê di kêfa min jêr tê. Xwedê tu jî li ber dilê me delalî. Belê û çi kesê ku wilo bi vê bernameya hanê radibin, kesê ku li kontrolê bin jî silavê me gelekî ji wan re hene bi rastî. Gelek spas. Û spas. Kêfxweş bûn rastî jî bi hatina te û guhdar û bînerên me jî rastî ew jî kêfxweş bûn. Em gelek spas dikin te. Ji xwe stranekî me di dawî de heye tê stranekî bixwîne Rêbaz. Ji xwe berî em stranê bixwînin zê xatirê xwe ji guhdar û bînera bixwazin. Ji xwe destpêkê me silav li wa kir lê ana em ê xatirê xwe ji bo ji wa bixwazin. Em spasiya wa dikin. Kesên li me guhdar kirin rast e ji xwe. Gelek spas Rêbaz carekî din. Guhdar û bînerên me, guhdar û şopînerên bernameya Hunervîn, em îro jî wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Ji xwe spasiya Her du hevkarê xwe li ser kontrolê Merwan Ehmed li ser ya weşana zindî Şêrîn Misewer. Heta xelekekî din û mêvanekî nû li gel min ez Nisrîn Botan in bimînin di xêr û xweşiyê de. Ji xwe rêba strana dawî stranek hatibû xwestin nizanim ez dikaribûyî stranê bixwînim. Em ê kêfxweş bin û tu nikaribî jî ji xwe em wê stranê diyarî Şêrîn dikin. Şêrîn jî strana dibê strana bê tu can ez mirim. Belê ye. Wê stranê dixwaze. Ji xwe Şêrîn jî li ser kontrolê yê. Şêrîn cara yekê Slavê me gelekî ger hene. Şêrîn cara yekê stranekî dixwaze. Ji xwe Şêrîn got mêvanê me ew stran li ba wî amade bi wê bixwîn û guna amade bi jî ji xwe strana di rêzê de em diyarî Şêrîn dikin li ser kontrolê. Em jî diyarî wê dikin û diyarî ji kesê ku li me guhdar dikin. Belê Rêbaz tê çi stranê? Ez ê du perçe ji ve strana bêjim. Belê baş. Ne strana dawî ye ez bawer im. Strana dawî ye? Ê dê hela. Ji Xwedê vayan Derd û kul tên şîcan Ji Xwedê vayan Derd û kul tên şîcan Evîna te min dîn kir Dîsa mam bê derman e Ez dimrim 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 yar Dimrim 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 yar Wez dimrim yarî Evîna te min dîn kir Dîsa mam bê derman e Ez bimrim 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 yar Ez bimrim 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 yar Wez bimrim yarî. Dil zane tu melekî li bin siya felekê Dil zane tu melekî li bin siya felekê Ronî da wek hêvekî navê te li ser gulekî Ez bimrim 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 yar Ez bimrim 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 yar û ez bimrim yarê Ronî da wek hêvekî navê te li ser gulekî Ez bimrim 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 yar Ez bimrim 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 yar û ez bimrim yarê.